Ji bo zîndîkirin û parastina kiltûr û strana Êzdiyan û taybet ya devera Şingalê, Enstîtuta Kelepûrê Kurdî beşek ji wan stran û keltûrê Êzdiyan arşîv kiriye ku ev arşîfê wan wê bibête wekû jêderekî zêndî bo her kesekî ke bivêt zanyara li ser stran û keltûrê Êzdiyan taybet yê devera Şingalê bizanibe. Vê carê di Êzîdxanê de em ê ronahiyê bixine ser wî beşê keltûrê Êzdiyan û stranên wan li Enstîtuta Kelepûrê Kurdî. Heyde soro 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 bila piştî sorê mala bavê xwe nemînim soro hu Bêje soro soro maqulê mala bavê Dilê min ê dibe soro maqulê mala bavê Dilê min ê dibe mane peyayê reşko ta peya bê sohbena Êştarî ku bara serê sibê ve xwe berda nekolika Ew xwe Şingar cihekê dîrokî ye, devereka stratîcî ye. Işkevin daye boye cihê vehewandina qaçax û xwîniya û kes yê li wê rê vecemiyan. Ji ber hindê jî dê bînîn gelek rûydan, gelek boyer li vê deverê yê hatîne kirin. Êdî ev boyer û rûydane yê dibûyne dastan, yê dibûyne stran û dê bînîn stranbêjên gelekê mezin ji vê deverê rabûyne û xizmeta strana folkloriya kurdî kiriye û heta ev roke jî Dest bo destî babik bo babkî, ew stranbêj yê lê peyda dibin yê ku bişiyên cihê xwe di meydana strangotina folkloriya kurdî de bikin. Ji ber hingê ji ber hindê jî em dibînîn ku girîngiyeka mezin bi vê deverê vê dibête dan ku stranê di vê deverê bêne parastin û bibêne erşîvkirin da mifayekê mezin jê bête kirin. Çunku Şingar demê navê wê tête gotin yekser bîra strana folkloriya kurdî, bîra stranbêjê mezin tête bîra mirovî. Corê stranê Istirhana koçk û dîwana heya. Istirhana milî heya. Istirhana qehremana heya. Ya dibêjinê a şer ya milî. Istirhana eşq û evînî ya. Istirhanê li daweta Qizîl heya, Beblekan heya, Piştûber heya, Şêxanî heya, Sêpê heya, Milanî heya. Û êl das û dirûnê jî hene û êl dehn û kutanê jî li wextê daweta û das û dirûnê dikirin. A eva hemû corê li dawetê ne. Û me wekû devera Şingalê, hunermendê çiyayê Şingalê, istirhanê li ser xerîbiyê û ser miriya wextê emrê xwe dê dikin. Metelê weke Çeto ne, weke Mîr Mihin, weke Lavincê Pîrê ne. Eva yê di xerîbiyê ne. Ev ev stranên me taybet hene wextê yek emrê Xwedê dika. Ev hemû corê stranê ne. Bila şoq şemala wê zerê neda malpozê şêxaniyê El xebxebê Mêrdînê El çayê mişetê dûzê xan feynê El banê eydê bimbarek Hetanekî zare dev kilêbînê wawê Ednana mala paşê bejav di qirara mêrav canê min ket pê çem mizgîneke swalê waxê saxî min re bînê sax bê ning minî bê ez ê binê tê caniya werda we gule we hel ber mehînê êzîke pê qay navê ez ê binê tê hefta şil bavê me hene li hemekê. Tiştê min ageh jî heyî gelek li ser êzidiya hatiye nivîsîn. Yanî kelepor û kulturê we barabtir jî hatiye bi deng û reng hatiye tomarkirin û hatiye erşîvkirin. Stranbêjê we hemiya albûm bo hatine çêkirin. Yanî bara pitir ji wan piraniya wan albûm bo hatine çêkirin bi deng û reng. Vîdeo li enstîtutê erşîvkirî ne nehatîna belavkirin. Bes albûm hatîna belavkirin. Piraniya we û halê hazir jî niha jî yanî kar li ser hindek albûmê dî tête kirin. Ne ku bi dawî hatîne. Berdewam tiştê we tête tomarkirin. Niha Xelef Şingalî rojane her navbera çend rojeka tête li wê derê. Du saeta sê saeta çîroka, efsaneya, strana, stranê folklorî ew bi dengê xwe li wê derê tomar dikit û wê derê têne erşîvkirin. Destpêka damezrandina Enstîtuya Keleporê Kurdî ji bilî Duhokê heye ku bêjim ya serekî Silêmaniyê demê hatiye danan. Xeyrî Şingarî li gel me nîner bû li Şingarê karê meydanî dikir. Heta 2014 gel me dabû kar dikir karê meydanî. Me jî car û bara me mêvan li stûdyoyê mêvan dikirin meselen dengbêj bane, çîrokbêj bane. Bes piştî 2014 piştî xelkê Şingarê hatiye nav Duhokê da û li Duhokê mayîn nîştecî bûn aware bûn. Bo me delîveyek çêbû em pitir karê meydanî bikeyn nav xelkî de. Heta ev kiçên ji destê DAIŞ derbaz xilas bûn. Me du kîtab çêkirin, yek ya erebî, yek ya kurdî. Ji bilî wê çendê jî rojane meselen me karê meydanî em çûne di nav kempa de me çîrok kom dikirin, me stran kom dikirin. Ji bilî wê çendê jî ev stranbêjê di baş me tînane stûdyoyê, me dengê wan a yê deng û reng me yê tomar kirî. Û me gelek albûm jê çêkirî nêzîkî heta bi gavkê deh albûma me yê çêkirîn yên hunermendê kevn û yê serdem jî wekî Xidirê Feqîr û û Qebalî û evana gelekê dîtir di saza êzdiyan çunku eger em bêne hunerê jiyana êzdiyatiyê hemî art e Hemî huner e bi hemî layekî ve. Yarî Fatim yarî dil ket din xwe şev sitarî Din xwe şev sitarî ez dil ketime bi keçika tarî Ketime keçika tarî ser bextê îd wê kutî bê wey şixula pîsej necarî La pîsej necarî sîng û berê Fatimê lê wekî berfa şevbarî Dabû tava êvarî cotê memka zer bûne wek şema mokê nafta da wey zano no wer nediyarî. Hawer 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 wer werê werê wer Satim diyalî mala weş û mewyalî. Enstîtût li vêrê girîngiyeke mezin ya daye stranbêjê di vê deverê û hemî cara ya ku lê bûyne mêvan hem malê wan hem yê gazî kirîne vêrê stranê wan yê hatîne erşîvkirin û heta ewroke gelek pertûk jî li vêrê derketîn ku stranê wan yê bûyne pertûk û yê hatîne nivîsîn û ewroke ya bûye Serçaveyek ku hemî kes an ev vekolînê li ser strana folklorî ya kurdî dikin yan jî bêjîn li ser êzîdiya dikin tişên mifayekê mezin ji evan strana wergirin. Dîsan jî girîngiyeka mezin em me daye hindê ku bişên dokûmînta li ser stranbêjê di vê deverê bi rastî çêkîn çunku me gotî Devereke ku gelek zengîn û dewlemend bi stranê. Stran jî beşekî herî mezin û dewlemend e ji keltûr û çanda miletê me û stran ya şayiyayî bibite panorama jiyana her kurdekî. Her kesek şêt xwe di stranê de bibînît, jiyana xwe tê de bibînît. Yanî stranê maye xwe di hemî layê di jiyanê yê dikirîn wekû dîrok, wekû meselê civakî, rew bijîn rabîn û rûniştin, Tîtal û rewişt hemî di stranê de yê theyn, ji ber hindê jî em girîngiyeka mezin wek wan stûdyo dideyne vê çendê û ez dibêjim xizmeteka mezin û berçav jî me bo stranbêjê di evê deverê ya kirî. Strana folklorî û strana qehremanê her çar parçeyê Kurdistanê çê nabê bête guherîn. Ez derbendê Baziyan li Şingalê kem, ez Ahmedê Îskan li Tirkiya bikeme geliyê Kersê. Ev çawa me ji devê bav û kal û bapîr û ecdadê xwe çîne ew dê li ciyê xwe de mînê. Çê nabê ğij bekevê te folklor de. Strana eşq û evînê tî bi kêfa xwe ye, hunermend bi kêfa xwe ye, bejn zirafê û çav reşê û biro qîtanê û xelkê delal û meya mol gewra gesa û başa keçik û bûka mû şev reşa qendîla camiya serqota û îngilîz yê di eşq û evîniyê tu çi tamê têkî biharata Ew ne besê folklorî û ney di babê me ne û ney di bapîrê me ne. Em neşên rişekê têkin. Me çawa ji babê xwe, babê me ji bapîrê xwe, bapîrê me ev stran ne hemi biroy şerqiyanî. Berî biro jî hebû û piştî biro jî emrê Xwedê kir ev ez heftî heştî sal e. Yanî me stran zêde jî kirine û me ji her çar parçeya kom kirine û heke Xelef Şingalî bêje ez 500 stranî zanim, 1500 li her çar parça heye di nav Sora û Şikaka û Evdoya û Zazaya û Elewiya û Êldî jî me guh jî lê nekiriye. Herê da sidqû bû hilêlê zerwerînê xem û xeyalê dilê xwe pê birevînê Govaneka dilê vesko vindar heylol weylol Heyla vej la vej welaşka nûranî bibîna Herê da sidqû bû hilêlê zerwerîne. Tîmek me ya heye gerok berdewam çi teva çadirgeha her tiştekî li va çadirgeha hebit ew tomar dikin. Meselen mirovekî dan emir wextekî em çûn gotî jinkeka dan emir ya li çadirgeha Kebertuyê em çûne wê derê jiyê wê 130 sal bûn. Nêzîkî saetekê, saetekê pitir em digel axiftin, me pirs jê kirin. Ji bilî strana û ji bilî çîroka me wekî dî jî ev karesata Şingalê bi xwe jî me hemiya ewî dî kirî. Yanî bi deng û reng me yê tomar kirî û vîdeo ta niha ji li enstîtûtê de arşîv kirî ne û me kirine kitêb jî piştî hingê me kirine kitêb bi kurdî jî û bi erebî jî. Karesata Çiyayê Şingalê yan qirkirina Çiyayê Şingalê komeka ser komeka çîroka de komeka çavpêkeftina de ew ew kesê karesata bi serî hatîn em çûn me çavpêkeftinê digel dikir ewa ewa ewêdiya xwe digot behsê karesata xwe dikir ka çi bi serê we hat piştî DAIŞ hatiye di Şingalê de ev hemî hatiye tomarkirin hatiye arşîvkirin. Tewafên Êzdiya êkiş projeyek me yên bû yê sala 2015 ev e çend sala me berdewam kir me tewafên wan a yê tomar kirîn. Li gel cejn û tewafa hemiya me tomar kirin. Qewalên Êzdiya me yê tomar kirîn. Jinên dengbêjê Êzdiya me hindekê tomar kirîn. Ew ê stranê bi xerîbiyê dibêjin. Yanî me ya hez kirî ji hemî layekî ve Erşîfê Êzdiyatiyê parêzîn. Çunke demê tu gul strana Şingarê dibî an ya Êzdiya dibî stranên şerî new'a hemaseteka tê de esabiyatiyekê dibêjin mirov zanê ev tundiya dilê xwe stranê derê dixin. Dîroka me jî ya Kurdan a bi vê stranê ya diyar bûy. Çunku me mêjûa xwe Me ne nivîsaye, me ne tomar kiriye. Ev amêrê tomarkirinê nebûyne. Bi rêya stranê ya hatiye parastin. Ji bab bûy bo babkekî, şêweyekê zarekî ev strane yê hatîne parastin. Were delal delal tu vaxayî Fedîhe sedeka bandike setiye nûrê pora serê min û lawa birî bê. De bila elbete li kelba stêrê sivê stêrê derdemê zînê Her sê stêrê valîkê wazirganê Şeq û şemala van stêrane da va sirtê Stran me gotî tayekî gelekî dewlemend e, ji hemî tayê diyê folklorî yî zengîntir e. Stran me ya hey strana dîrokî, strana eşq û evînê ya hey, strana ayînî ya hey, pîrepayzoka hey, strana xerîbiyê ya hey li dev Êzidiya. Ji ber hindê jî min gote te Şingar devereka stratîcî ya gele cara ya bûye cihê şer û milmilanê û heta evroke jî nakokî li ser vê deverê ya hey. Ji ber hindê jî ku gelek rûdan li vê deverê tatîne qewimandin û ema ya bi navdar e bi strana dîrokî û strana eşq û evîniyê jî de Dijîn devereke ku gelek geleka dewlemend e ji layê stranê eşq û evînê ve. Eger em berê xwe bidîne strana eşq û evînê di nav Kurda hemiya de ji hemî tayê dî ya dewlemendtir e. Şingar jî ji vê çendê bêbihar nebûye û gelek gelek girîngî bi vê çendê hatiye dan. Stranê êd şer û êd milî 135 stran yê di her çar parçan e. Yê kêm 200 sal e. Yanî ê kêm 200 sal e û jê wê de. Ê di eşq û evîniyê jî 125, 130 stirhan min gotiye û hî teqrîben 40 stirhanê min eşq û evînî û ê şer re maye. Ê di min bes dûrik mane. Dûrkêt hemû corê êl daweta. Me hemû çêkirine teqrîba sed û 110 in 115. Eva mane hêş me xelas nekir. Ezeb keve zed kîka wan keve zed mila wê di gurka rengîn bi deşta wêran şarê ev wê newala şiwêxê minara girê tirba til dîtekê hidimî bi xozekê dave bijar ber cemê dirganê ketim heyla seroka gulî dar biriyê bi şewtê ve sibê wan binanê dweriya wayê wayê. Mijewdê wa elbinanê beriya seroka zêdenga gaz genay ve şêxo pizmamo reşîdo lowa po Osmanê erebo kurmamo hûnê çêbign û bixebiti şivan û gelevanên mala bavê min qirê temyan bike bila vê sibê pezê Em baş fêm dikin jî bes digel hindê jî gelek peyv tê de hene em jê fêm nakin. Illa tu pirsa êk ji wa derê bikî. Yanî xwe taybetmendiya xwe heye çi da tu tişê bêjî ferhengeke taybet ya xwe heye. Heke yek xwe lê ewî dî bikit, xwe lê betal bikit û bişte wê derê meydanî bigerit û pirsa pîremêr û pîrejinê tu wa bikit yan guhdariya zimanê wa bikit dê şêt ferhengeke taybet bo çê bikit. Tiştê kevin jî gelek tê de hene. Yanî şiwa peyvên kevin yên bal balkêş Yên min dîtîn meselen li wê derê ew dibêjine strî dibêjinê kenî. Kenî niha bes hindî û sensikrîtî de heye. Nemaye. Zimanê kurdî hemiyê de kenî nîna bi mana dirke yanî strî. Bes li wê derê heye. Dibêjine balîfka cemik. Ew wextê hindek şiwa ne hemî bes gelek şiwa wextê dibêjne yekê dibêjne baxiva ewîdeka formekî taybet ew kar dîn meselen wegî wegî yanî bêje yan wedgîn yanî dibêjin ev li vê derê nîne li çi cihê kirmanc hindî erdê kirmanc tê de hey kes vê bi kar nayên te ji bilî şingaliya. Tiştê dî gelek tiştê balkêş tê de heye bes wekî min gotiye te ferhengeke taybet divê te te mirov va tişta hemiye pê zabit bikit. Me gelek erşîf heye nêzîkî bo sed sala vedigerîtin. Vîdyo me yêt heyn, foto me yêt heyn, me fotoyê gelekê dikevnêt heyn, me dengê hey, her du me yêt heyn, her du newe. Gelek geleka me neşiya bi dest xwe bêxîn. Hunermend hebûye strana sed salî dizanîtin. Pişt ev strana berî sed sala ye ya berî 200 sala ye. Em ê stranê em dikeyne ser çawe bixwe. Êkê şiwana Xelef Şingarî ev e bû maweyê sê sala me proje li gel danay. Yanî rastî jî Xelef Şingarî hunermend e. Êkê ji wan hunermenda ye ku strana dîrokî Gelek mukumî dizanît. Êkê ji wan sîfatêt ez gelek hejê dikem. Tiştekî heke bizanît bêjît ez dizanim. Heger nezanît bêjît ez evê nizanim. Ew jî me kiriye serçavek bo strana dîrokî. Heta nike ev e çend sala em li gel heker heftiyane bît, heker heyvê sê car bît, çar car bîtin bi saeta em ê diçîne mala wî dîwanxanê didanin, stranê filikloriyê têne timarkirin. Yanî îstîfadeka geleka mezin em dê wî bînîn. Ew dibîte kîtab, dibîte albûm. Bi wê rêkê em diparêzîn. Hola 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 Sultanê Ziyam Sultanol Mehlat Istêra Badîna Bila şeq û şemala vê stêrê dava çarde tebekî erd û ezman bend û têreja daye ser Mekeh û Medîne. Min gote te stranbêjê devera Şingarê girîngiyeka mezin ya daye stranê û ji ber hindê jî em bînîn xwe mijîn ji Îdûyê Kutî bigire û ji gelek stranbêjê diyê bi navdarê di vê deverê weko stranbêjê di mezin me ku me gotî ji vê deverê rabûyîn wan stran ya bi xwe kiriye pîşe. Ku stran li dev Êzidiya pîşe ye û daymen milmilaneya tê de hatiye kirin û hevrikaneya tê de hatiye kirin. Ji ber hindê dibînî gelek stranbêjê di vê deverê ku yê bi nav û deng ketîn û strana wan straneka dirist û resen e. Straneke ku bêjîn bi rastî ji layê ramanê ve, ji layê keltorî ve, ji layê ser û ruxsarî ve, ji layê peyva ve gelek gelek ya bi rêk û pêk û peyt e. Em şên bêjîn straneke. Ku wextê stranbêjê di Şingarê stranê dibêjit, mirov hîngê hest bi hinêra stran, strana folkloriya kurdî diket, mirov zanitin ku çend giringî an bêjîn ya bi stranê hatiye dan û evê taybetmendiyeke xwe ye. Stran wextê tête gotin, mirov êkser za selîqa xwe ya taybet heye, hem şilayê gotinê ve hem şilayê peyva ve, ji ber hindê jî dê bînî wextê dê mirov resen zanit ev e strana Şingarê ye. Hecî Xerbî ava mezin e, Şingal, Sûriya, Tirkiya. Tirkiya ne hemû. Em Botanî ne. Em wextê xwe, wextekî em li bin hukmê Mîrê Cizîra Bota de bûn. Eva zimanê me Botanî ye. Zimanê me û vê menteqê nabê yek. Bes zimanê me û Sûriya û Tirkiya dibê yek. Yanî tameke xweş e tê de ye. Em Botanî ne. Vêca û behra bi tir stranê me hemû ji Kurdistana mezin hatine. Were metele niha em ê hinek strana bêjin Qazî Mihemed an Gulî Cawer Axa an Simkoy Şikak an Hisênê Zîlî. Bizaniba ev stranit ê me goh lê bûyî ji Îranê hatine. Ji Rojhilatê. Li vê derê yanî ez ê bêjim te Şêx Mehmûd, Sadiqê Biroy Gulî, şerê Tenga Banîkê, êd Şêx Ebdulselamê Barzan, êd Barzaniyê Nemir ev yeke dîtirê nîne. Ev stirhanê dima û ev dastanê dima û ev fermanê dihatin li ser miletê Kurd himê Ji Kurdistana mezin hatine. Em hemû ji wêrê hatine. Ev strana hemî kevn in. Niha ev strana hek dengbêjek nebit kes dî va strana nizanit. Ne ne hemî bare pitir jê kevn in. Bes tiştê nû ji me ye ew ê dikirî. Tiştê nû heke hebit berî çendekî zarokek hate enstîtûtê stranê kevn it gotin. Yanî ewî jî wek çavil stranbêjê kevn dikir û dengê xwe Stranê dikevin gelek gelek ciwan digotin. Me nêzîkî saetekê, saet û nîva pitir me dengê wî tomar kirî û stranbêjekî hazir bû li wê derê Xelef Şingalî, stranbêjekî bi nav û deng a. Me pirs cihê kir me gotê ev e çawa strana dibêjit, ev stranê dikevin. Gotî bi Xwedê vê gavê ka ez çawa dibêjim wekî min dibêjit. Her cihekî em deynefî kesî, gundekî heta evê gavkê akirê em kitêbekê çêkeyn. Em nayênî bideyne ziman zimanekî ev kesên şarazayê zimanî li rexê Dihokê. Em bideyne şarazayê zimanî li rexê Akirê. Em neşên çunku me divêtin esaleta wî cihî bi xwe bête parastin. Her şarazayê êzdiyan e li gel me şûl dikin meselen devoka wan e. Em tiştekî nezanîn heke me bi xwe jî çêkeyn em her peywendiyê pa dikeyn ev e çi mane ye. Me ferhengeka çêkirî ser gotinên taybet in bi çiyayê devera Şêngarê Êzdîxanê. Nêzîkî 40,000 gotinan e. Ji bilî wê jî her stranekê, her gotineka mezin a ya çiyayê Şêngarê tu dişê bi xwe vekolînê ser bikey. Yanî dibîte jêder, ev xwe hemî jêder in. Stran jêder e, gotina gotina mezin a ewa me kom kirî jêder e, çîrok jêder e. Tu dişê di nav va xireka de bi bite serçawe bo evê vekolînê diketin. Şerqiye û ne xerbiye ne qibliye û şemaliye hol hola siltanê ziya tawsî mehta şahetiye Şerfedîne û şerfedîne Xwedanê qiba zêrîne Hol hola tawsî meleke û şerfedîne stûna dîna şerfedîne û dînê me ya.